Hemwelatiyekî ji nava Hesekê birêz Rênas Vînar dil gel me bîtin zanyariyan dete me. Hîn bi xêr hatin gelek gelek spas bo hewe. Li aliyê Hesekê jî bi taybet li başûr rewş baş nebû evrû. Tu dikarî ji min re bibêjî evrûke bi giştî li Hesekê çi qewmiye û heta nûkeya çawa ye? Belê ji bo we ji bo hemû temaweşevanan em dem baş dibêjin quwet be ji we re jî. Li Hesekê di van kêliyan de rewş aram e. Di nav bajêr de ti pirsgirêkek, em bêjin pevçûnek pêş neketiye. Belê ji doh ve hewldanên şaneyên razayî hebûn lê hêzên hewlekariya hundirîn û QSD ev şane bê bandor kirin, gelek ji girtin û ciyên ku pêwist e ragihandinê birin wê derê. Na li Hesekê îro çi qewimî? Erî destpêkê em dixwazin vê ji we re ragihînin. Konvoya ku ji Başûrê Kurdistanê hat, Derbasî bajarê Hesekê bû, ji aliyên gelên Hesekê ve bi coşek mezin hat pêşwazîkirin. Ev konvoy niha derbasî ciyên ku ji wan re hatî amadekirin derbasî wir bû. Ev ciwanên ku ji Başûrê Kurdistanê hatin, coşek mezin dan Hesekê û moralekî mezin dan berxwedaniya Hesekê hîn zêdetir mezin kirin, di vî milî de biryardarî hîn zêdetir xurt kirin. Bi rastî jî dil me ev li vir hîs kir, di dilê însanan de, di çavê mirovan de ê ku li vir di taxê xwe de ne û parastina taxê xwe dikin, cî warê xwe bernadin. Ev hêz, ev coş girtin, germahiya Başûrê Kurdistanê îro li Hesekê xuya kir. Ji xwe gelê Hesekê di kolanê xwe de ye, şev û roj nobeta xwe dike. Kolanê xwe bernade yanî bi giştî wek destpêk em niha dikarin vê bêjin ku gelê me ê ku li Hesekê cî warê xwe bernedaye û bi giştî jî ewlekariya bajêr baş e, hêzên ewlekariyê, hêzên Qesedê parastina bajêr baş girtine û heya niha jî hêzên çeteyên HTŞ'ê nêzî bajar nebûne. Yanî çend dûrî bazarin kak bajarin kak Rênas eger hûn bizanin? Min dengê we baş negirt. Çend dûrî bajarin hêzên ser bi hikûmeta Sûriyê ve û çekdarên wan? Li gor agahiyên ku me girtine, yanî agahiyên dawî yê ku gihîştine ber destê me, mixabin belkî ev tam net nîn bin, texrîben dibêjin 15 kîlometr, 20 kîlometr, hinek jî dibêjin 10 kîlometr. Li kîjan navçeyan in? Hewldana wan îro hewldana wan hebû ku konvoyekî ruxmê ku agirbest hebû, ruxmê ku bi xwe ji ji devê ji devê rayedarên hikûmeta veguhêz a Sûriyê ev çêbû ku em agirbestê pêk tînin, lê dîsa jî hewldana wan hebû ku bikevin ber bi bajarê Hesekê ve werin. Qesede, hêzên Qesedê di vê mijarê de bersivên xurt dan wan, nehiştin ku ew hêz ber bajarên Hesekê werin û derbên giran xwarin. Got agahiyên ku me girtine hatî tespîtkirin ku gelek kuştiyê wan çêbûne, li pişt xwe jî gelek kuştiyê xwe hiştine û paş de vekişiyane. Dîsa ez vê dibêjim hewldanekî wan hebû ku çiyayê Kizwana yan çiyayê Evdilezîz bigirin. Çend cara hewldanê wan çêbûyî di vê mijarê de jî hêzên Qesedê bersivên xurt daye, nehiştine ku nêzî wê mintiqê jî bibin. Yanî bi giştî li dewrûberê Hesekê, dewrûberê ku ew gundên ku ji aliyê ber dema ku ji Reqa ji aliyê Şedadê ve ber vî milî ve tên, di wan dera de, di wan gundewaran de pevçûn çêdibe, hêzên Qesedê qet rê nadin ku ew hêz ber vî milî ve werin. Baş e. Ew 15 deh kîlometrên te behs kirin. Tu dikarî ji min re bibêjî kîjan navçe ne? Herî dawî li gundê gundê dewrûbera Tilbarût de derbekî giran xwaribûn. Di wê derê de mane. Li aliyê Ehdaniyê wan wê derê de jî hewldanê wan hebûn lê nehatine. Heya niha jî bi giştî hem di nav bajar de hem derdorê bajar de aramiyek heye. Beriya ku em bikevin veşanê me seriyek li aliyê taxa Xwêran û Neşwa da ji ber ku taxên ku herî zêde dibêjin xeterî li ser wan dera heye lê li wê derê jî aramî heye hêzên ewlekariyê her der girtine ku ji bo tevliheviyekî cuda nav bajêr de çênebe û. Kêliyên ku me dîtin baş bû yanî. Yanî û xelkê sivîl yê Hesekê jî hêjta çekdar in, hemiya xwe pir çek kirine? Wisa ye gelê ku li Hesekê maye li pişt şervanê xwe, li kêleka şervanê xwe di nobetê de ye. Bi şev nobeta xwe dike, bi roj jî zaten îro we belkî dîmena de jî dîti dema ku konvoya Başûrê Kurdistan ê ku ji wir hatin derbasî bajarê Hesekê bûn bi girseyekî mezin ev konvoy pêşwazî kirin. Di vî milî de jî moralê gel jî baş e, bi biryardar e ku dixwaze bajarê xwe biparêze, nehêle ku bajarê wî derbasî destê çeteyan bibe. Baş e. Li Kobaniyê kêşeya mesela kêmbûna şîrê zarokan heye, kehrebe qut bûye, av qut bûye, înternet hatiye qutkirin. Rewşa xelkê bi rastî bi rastî gelek ya xirab e. Yanî li ber karesateka mirovî ne. Li Hesekê rewş çaye? Hêvîdar im ya wesa nebîtin. Lê çi ji we kêm e? Hewe çi kêşe hene? Mixabin dema ku kêliyên şer çêbin elbet zor û zehmetî çêdibin di van mijara de mirov vê dizane. Li Hesekê heya niha di aliyê kehrebe de di aliyê ew pirsgirêka avê ew ji berê de hebû ew ya hîn jî berdewam e. Gel dîsa jî li gor îhtiyacê xwe ciyê ku karibe jê peyde bike dibîne. Lê wek mijarên înternet, kehrebe li gor wek berê çawa bû niha jî wisa berdewam e. Yani di vî milî de Tu qutbûyînek çênebûye. Gelek baş e. Spas bo te birêz Rênas Vînar. Welatiyê diyar yanî yek ji wan kesanê ku hindek care tişê te jî min dîtine. Gelek spas bo te tu ji hesekê li gel min bûyî. Destê te xweş bin.